Were salê 15 20 cara tê me. Ji bo her nexweşiyanê rind e, eksî 11 derece ye bîle em hewa sar de têkene germa wê de. Îca me mal zû va biriye Stenbolê eva 20 salê me ye Muranê. Îca em şax têne giyadîn em mecbûr têne germa wê hero hero ro bi ro em têne germa têne germa wê. Ji nezara bi çoluk çocuk. Havîn eyne, zaf havînê eyne dibisa eyne havîn zaf havînê eyne dibisa eyne. Eva qaynaxa me ye, dikele ji binê erdê derdikeve. Qudreta Xwedê ye, zaf şifalî ye. Cîz xestelixê ramatê, bêvrek, yanî çi xestelixê be jî kêr tê. Wele turîst yabancî tên, dîş ülke de tên, ê turîstê Tirkiyeyê tên. Yanî yabancî zaf tê. Heta wê rojê jî du erebe turîst hatibû ji Almanya, Îngiltere, Fransa yanî tên ziyaret dikin diçin heftekî du hefte xwe re dimînin derbas dibin digerin. Zû vane nayê bîra me yaşê min hate 70 salî de beriya min bav kalê me eva gişimana kirine dîtine. Ku eger pansiyonê wî tesîsê wî dikene faliyetê ey ku were yê belkî bi hefta bimîne. Ê fayda wî ji me re jî çêbe, her kesî re çêbe. Mêvan e tê netîcede yê tişt çi ya şekerek jî bisîne dîsa fayda wî ji vî memleketê re çêdibe. Normalde ku xweyî wî lê hebe ev ava wextê ha doğal ew ku oluşturmuş dike. Hewzê piçûk dikarî dev dorê jî yanî pir were çêkirin hê pamûqeleyê daha geştir be. Lê bê xweyî maye Tê ewî ava wî berne vê derê ku ava hinek dimiçixe kepçe lê dixe ew doğal yapıyor wî xirab dike. Li aliyekî di bin sifrê de deh pile serma, berf û cemed, li aliyekî jî avekî ku dikelije Ser destê 80 pileyan. Ev der germavên Gihadînê ye ku sal 12 meh xelq ji bo ku şîfa bibîne tê ser van avan. Her wisa ew pê bawer in ku ev av ji hemû nesaxiyên wan re çareserî ye û di zivistanê de jî kêfa ava germ e di nav berf û seqemê de. Mehdî Mutlu, Rûdaw. Giyadîna Agiriyê.